Dem baş û xweş temaşevanên hêja, hûn bi xêratin rêzêdersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn berdewamiya mijara me ya hevok û hevoksaziyê ye. Em ê di vê dersa xwe de li ser cûreyên hevokan hûr bibin. Kerem bikin, em bi hev re dest pê bikin. Cûreyên hevokan ji aliyê wateyê ve hevok. Yek, hevokên erênî. Hevokên erênî diyar dikin ku karê ku lêker radigîne hatiye kirin, tê kirin, an jî dê were kirin. Ev cûre hevok bi alîkariya forma erênî ya lêkeran saz dibin. Mînak, Zarok TV rêzefîlmên Kurdî çê dike. 21 Sibatê roja zimanê zikmakî ya cîhanê ye. Li derê çiyê çaya qaçax pir xweş e. Sûrên Amedê xelek çêkirine li dor evîna min a welat. Carinan dema ku hevoka neyînî dubare neyînî bibe, wateya neyîniyê jê diçe. Mînak, ne ku min negot, te guh neda min. Ne ku tu neye, heye lê ez nadim te. Ne ku bi gotina wî nake, ez nabêjim naçim. Nîşe, carinan ev awa bi pirsê jî çê dibe. Pirsa neyînî wateya erênî dide. Ji bo van hevokan hewce nake ku mirov bersiv bide. Mînak, ma mirov çawa naçe baxçeyên hewselê û xasên wê team nake? Ma mirov di meha rezberê de naçe ser rezan û benî, bastêq û dimsçê nake? Hevokên neyînî. Mijara hevokên neyînî me tevî lêkeran ravekiribû. Her wekî me li wir jî diyar kiribû, neyînîbûna lêkeran bi qertefên neyînî, neyînîbûna rengdêr û navderan jî bi daçekên neyîniyê pêk tê. Ev cûre hevok nîşan didin ku karê ku lêker radigihîne nehatiye kirin. Nayê kirin, an jî dê neyê kirin. Du cûre hene. Yek jê, hevokên ku li gorî teşe û wateyê neyînî ne. Ev cûre hevok ji aliyê teşe û wateyê ve neyînî ne. Di van hevokan de hêmanên neyînî hene. Mînak, ew îro naçe maça Amedsporê. Ew ne serok komar e. Neçe ji wan re koletiyê neke. Nîşe, bi alîkariya gihaneka ne, nema û hew em hevoka erênî dikin neyînî. Mînak, ne min ew dîtin, ne ji wan ez dîtim. Çû nema tê. Piştî wê bûyerê hew derket televîzyonê. Yadin, hevokên ku li gorî teşeyê erênî lê li gorî wateyê neyînî ne. Di van hevokan de hêmanên neyînî nehatine bikaranîn. Lê bi rêya pirsê wateya neyînî bi dest dikeve. Hewce nake ku mirov bersiv bide van pirsan. Mînak, ma ev pergal wisa dimeşe? Ma em ê serî bitewînin? Ma ew ê roja me girtî bimîne? Sisê, hevokên pirsiyarî. Hevokên pirsê bi alîkariya peyvên pirsê yên mîna gelo, ma, aya, ka, kî, kê, kîjan, kengî, çend, çima, qey her wekî din yan jî bi alîkariya qirpandinê pêk tên. Mînak, te got erê. Ka em ê kengê biçin hilbijartinê? Ve karê xwe qedand? Kî dikare vî barî giran rake? Hîn mînak ji helbestên cegerxwîn. Hürmüz gote min, gelo hûn kî ne? Yan hûn milletin ji kîjan çîne? Hürmüz bi dizî gote ehremen. Çara wan çi ye ev jar û reben? Hürmüz gote min, çima hatî vir? Serê we hişk e wek lat û kevir. 4. Hevokên banêşanî. Hevokên banêşanî wateya bankkirin, kêfxweşî, xemgînî, kelecan, matmayîn û ecbandinê didin. Piştî van hevokan nîşana banêşanê tê bikaranîn. Me berfirehtir di beşa 31 de ravekiribû. Heke bixwazin dikarin temaşe bikin. Mînak, heyvah, gur ketiye nava pes. Ha ho, çiçiya yekî bilind e. Mînakek ji helbesta cegerxwîn. Malê me her bixwî neyar. Tim bêne me qamçî û dar. Bindest û birçî û hêjar, ma hê jî ranabin, bes e. 5. Hevokên xwestek û daxwazê. Ev hevok wateyên xwestek, daxwaz, şert, divêtî û fermanê didin. Ev hevok bi alîkariya peyvên rawaya xwestek û daxwazê tên çêkirin. Mînak, xweziyê bi sal û berxwedanên berê. Bila wisa li me nenêre, em pêşengên vê welatê ne. Divê tu lê miqate bî. Ku bi zimanê xwe biaxivin, em ê pir kêfxweş bibin. Biçe, bibîne û were. Bele temaşevanên hêja, em gaiştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de. Wek ku pêşiyên me gotine, hûrik hûrik, dagir tûrik. Em jî dibêjin, nebêjin em nizanin zimanê xwe yê şêrîn û nazik. Dem baş.